Kê viya zer jî hûr kê navê. Ah, zêwa hûr kir şo. No xem nîne, xem nîne. Kavir veka. Û ya tişkê jî veka. Tokê jî veka. Û li vir ve neçe. Ez nikam kam ser vir bi. Ê nexwe neveka. Na ne olo neke dîsa. Tu kam jî mezlûma. Ez hema şimf dikim wê re. Ya dî. Ay bêvlam çû. Çiqa me xwarineke xweş çêkim zanî wallah. Ka hê de vêca. Min xwest ku ez şanî we jî dim berî ez nîsk hûrkê xwe berdime nav nîskê. Navî çi aso? Tamam. Nîska min kelîm tenê av berdayî ha winî dibîn mey çilo dîre. Mey nîska min. Zê belo'ê çêkim. Ez o çiqa çiqa xweş e ya çiqa em hijê dikin bi Xwedê. Ez ê rabimey tîra kelek hatiyê min tenê xwê berdabûyê û av. Ev jî hûrkê min e. Ev jî hûrka. Hûrkê ji yê belo'ê wa girtir kevçekî. Tirkî dibêjinê de kepeklîk köftelik bulgur dibêjinê qisirlik yanî qisirlik yanî yê belo'ê wa ye. Erê bi Xwedê. Wa em nîska xwe kela û em ê niha ez ê vêce hûrkê hinek belo'ê bi avê çêdikin ya nîskê tenê avê dikelênin û hûlik hûrkê xwe pê dilmênin. Ema em bi xwayê rexên sêbînê em nîskê dikelênin û gu halo kelek hate nîska halo me hêg hê piçekî li bin hê di nav de çişkin jî. Û halo tîr em ê vêce niha hûrkê xwe berdinê de. Em em xwest ku hûn bibînin, deqekê bisekinin. Ka te ya dî vekir? Heram bê ez bêjimê nabêjimê nakevê serî de. Ya Rabbî. Ez û Mudo dîsa pev nakin. Êne biyam nakê ji ber go ez diqeherim. Qemeremanê min. Deqekê. Tamam. Zo. Deka vêca. Em ê ên vêca. Deka werin bi xêra xwe gelek kene caniyayîna me da û caniyayîna me jî layk bikin bibine abonentê me xwedêkî laqene piçekî wilo qenala me jî mezin bibî û emekê me boş neçî. Temam deka vêca em ê dest pê kin. Pîvazê xwe yî hişk bênim. Pîvazê min e hişk in. Em ez tabî ne hemû axime nav. Ez ê tenê di doa mezin, di doa sivayê şitik nûa, doyê kevne beloa em da û min şînayê xwe jî hûr kiriya kahê da. Şînayê min jî bexdûnisa, pîvazê şîn in û îsoteke şîn e. Em ê di pîvazê hişk û bexdûnis û pîvazê şîn in û hawnî dibînin navê çiya wê ava bacana ew jî hê kevinê. Em ê niha wa jî şanî we din. Temam. Êne ka te ya dî vekir? Temam de ka vê cezê dest pê kim. So. Jetzt fang ich an, kannst du den bitte machen? Bitte? Ja, wo ist dein Handy? Äh, ha, also du suchst ganze Zeit meine Handy. Ich gib dir jetzt Moment. Roj baş. So, hier. Ya çi? Ka go hebê min re. Hacar hala çima nehanî? Wî Mewlûd Kerîm qersiyê siwar dibî. Me qekî dere haya. Hı hı. Yekî. Hev demi bide min ka. Ka ka. Erê ka bide min. Gurom hoyekê tu xwe ev yê yek û hingî qenc in ev. Wallah bijî ka hebeke ser êşî. Ya got ne ev hebê sibhanallah naxwazim şanî we dim gelekî. Dibêje ich hab Kopfschmerzen gib mir eine Tablette. Ya. Tamam Umudo. So. Te vekir? Na min nevekir. Û te çi pirteqane te aniye vir? Ich esse die. Du es pirteqan? Du es pirteqan? Anne, warum redest du immer so wie ein Kind? Du bist nicht Kind. Mey vê mey vê vê mey beroşa me bring bring umut bring diese Topf çima me nêzîk ke dixwazim ku ew neyabin piçekî. Ma tu lo nakî? Ka helê ez vê bibime vir vê bibime wir. Vê veksin bikim. Tamam. Okey. Ez ê vê ênime vir. Nê beroşa. De ka ava bacana jî ji mir derxe hem ya îsota hem ya bacana. Okey. De ka vê cezê hûrikê xwe. Manem hûrik şanî we da we dît. Ha ev hûrika. Ya ser wa ya stikê malûme pure tirkî ne bi rastî da. Min ho dibînê yanî yê kutilka û yê ya tişkê. Ya û ka tişka xwe çêke ji min re. Ya du kannst das vernünftig sagen. Yanî bîtê mext bîtê. Mama musst du immer schreien? Ciya min ho nabêjê min ho bîtê. Ev maliya me hemûa ye. Ez nabê bêjam bît. Ez bêjim ama vernünftig dibêjim. Ez vernünftig dibêjim ma ço dibêjim. Nabêjim. Ya. Ma tenê heme ez arbeiten dikim. Na min Ihr muss auch arbeiten. Ka veke. Anne, ich, Ne xebera min e. ich, ich lach aus Wut. No, no, nicht lachen, das sag ich aber, aber, aber man muss in carna hinek dibêjin ka Bîtê filan tiştî bike. Çima tu nabêjên bîtê filan tiştî bike? Beispiel. Weil wir leben hier alle zusammen und Miqirkê tiştin bûn. Mîska min dikelê. Tamam de ka vê cez pê nêzîkî wekim. Bila hûn bibînin ya. Ez dixwazim hûn xweşik bibînin. Tamam okey. Ez ê vêca wî keçên vê deha jî vê yê ha ev der jî vekiriye Xwedê jê razî bê. Tamam nîska xwe bimirênim pêşî. May Xwedê ez darî çav di berdimê de ema yanî win bin bipîvin. Mesela hema bêje çilo ez bêjim qedehek nîsk bû bêhtir jî wela. Ji ber ku nîska Kutilka divê piçekî tîr bê. Ji ber lo min piçikekî ha me bêje qedehek û nîv bû min berdayî da. Ez vê bi darî çav berdimê ha û nîv bînin Xwedê. Hema deqekê zên ha şanî wedim carekê tev din û ha wî de qelpaxayê bixine devê wê de heta hûn zanibin ku piçekî li me ha û min bin mira ha da hûn zanibin. Min bin mira me piçikî rehna ez ê peşik piçik ke dî hema 4-5 li be dî. Tamam okey. A bi Xwedê eyn hema bêje qedehek û nîv hebû. Tamam. Ez ê vêca ha halo. Kevçiyê min vebû. So. Em ên ha vêca qelpaxa xwe xine devê wê da û ber ji xwe re kêlîkekê dînlenmîş bibê heta em zanibin got çêbû. Ev îşê vê xilas. Îşê vê niha xilas ji bara me. Em ê vêca pîvazê xwe çêkin. So. Pîvazê xwe hişk min çênekirina. Tamam çima bara we de ye feqîra. So roj baş her sih willkommen hûn bi xêr hatin. Wa min negotibû ji we jî roj baş ya. Roj baş her sih willkommen ama va bi Xwedê bû esr hema bêje va navê çi ya. Ya zû dibê mexreb. Ro kin bûne piçekî ev pîvaz hûrikî ne çivam li wa nayê subhanallah. Die sind so kleine Zwiebel hemû çekî xirabûyîne jî. Î çûçkun ala divê sê çareka. Mercimek köfte yapacağım evet buyurun gelin. Navê çi ya deqekê mudo. Yo. Navê çi ye de ka hat wê ya hat çêkelo? Xêra xwe. Wir bieten dich ob du das machst. Ich hab nicht gesagt, mach das. Aber ich hab das überlegt, weil das ist besser lecker. Lecker, also. Besser lecker? Ja, besser lecker, besser lecker. Nee, Deutsch üben wir. Ja. Bei Tante sogar vor Eltern essen ist peinlich. Was? Bêjî çi çi? Welleh nizam jî ich hab nichts verstanden. Roj baş. Dibêje bugün ben yaptım yedim karnım ağrıdı. Eyvallah bilmiyorum her şey gaz yapıyor. Yani biraz şey koy gaz yapıyorsa. Ne diyorlar kimyon koy. Kimyon koy. Yani Normal xebera wê savar piçekî çîke zexel e. Pîva savar zexel e piçekî wilo li her insana nayê. Navê çi ya ema şey navê çi ya xweş e ya çima hinek hijê dikin em bi xwe hijê dikin. Hallo zurück. Halo, halo ser çava. Bêje halo yî. Halo ser çava hûn bi xêr hatin herzlich willkommen. Und tevda. So, was machen wir? Sag nochmal. Was machen Sachen in Deutschland? Ja, was machen? Machst du Linsen? So, Linsenköfte mache ich. Also Linsenfrikadellen? Genau, kavê şanî wa de bê me me Linsen kelandin û me ha ev hûrik einfach berdayê de. Ya mesela ez bînim di vîdeona de ku belo'ê çê dikin ne nîska dikelênin einfach ava germ berdine ser bence ew na na ne belo'e em bêjine wê qisir e. Ew qisir e. Was ist das jetzt? Das sind Linsen? Suppe. Was? Suppe? No, no, Linsen. Ist das Suppe? No, no, das ist keine Suppe. Ka çima henekê xwe me me em me terz got em xelitîn. Em xelitîn kero kalê. Anne, was ist das jetzt? Das sind Linsen und? Das sind Linsenköfte. Çi ye? Was ist hier drinne? Belo, belo, das ist, hab ich Linsen gekocht und dann kam Bulgur rein. So. Wie? Linsen und Bulgur. War so schwer? Du ne du sagst mir ja nicht vernünftig. Doch. Wie? Xwedê jê razî bê çiqa cirayî nexweş e. Hûn newêrê pê re biştexilî. Li min û pîncetekê bi Xwedê. Hema dixwazî fêla kem bibînî. Fêlayê nabînî hema. Du sucht meine Fehler. Wallah du sucht meine Fehler. Kalê. Du schreist mich immer an, du sagst komm, komm, komm. Komm, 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 ah, komm, komm, komm. Ja, man muss, man muss, muss mal arbeiten. Ama ez wilo me. Got min ho îşek kir, got min ho xwe pê kir, divabê min ho sofort xilas kê. Ez însaneke wilo me ya. Sanê nsanê çîkî xemleysî wilo yê çîkî yê wilo giranes hij wa nakim. Man nimmt diesen Bulgur. Diesen feinen Bulgur, ne den hier hast du Ja, genau. Diesen Bulgur. Ich hab Bulgur erstmal gekocht mit Salzwasser. Also nicht viel kochen, hema ein Xwedê de ein 10 deqa nekenî. Und rote Linsen, ganz einfach. Ha, komm, zeig, zeig Linsen auch, meine Linsen. Hier noch Linsen. Ja. Genau. Ha, du hast eine Ava Bajana fehlt. Paprika ma. Paprika fehlt mir. Êvar baş dibêjê ser çava ser çava ser çava ser çava hûn bi xêr hatin. Ya îna cana kebanîtî jî bi Xwedê jî mecbûrî ye. Ezo hê. Ya dê warum schreist du mich immer so an? Wî ketike bû min lê dibê min qersî tişt. Was heißt ma qersî? Min qersî das du du lasst nicht eine wenn man was falsch sagt tu dê pey du tê pey weiß ich nicht wie heißt auf Deutsch. Nachtragen. Ja nachtragen yanî tu dê pey tişta. Nein. Wî Xwedê ji te razî be. Du verstehst nicht was ich meine. Ka na ew feqîrê ha min nabîn ka piçekî bêne vir da we jî hesabê bikin. Die sehen dich. Normal e dixwaze te çi kir re beno? Xira kir. Wî û çavê min şewtî, pirtîn. Mittwoch wann kommst du wieder nach Hause? Mittwoch? Ja, wir haben in diese Termin in Boni. Keine Ahnung, 15 Uhr oder so. Ja, genau, das fängt 15 Uhr an. Ja, ich bin 15 Uhr, 15:30 fertig. Ja? Mhm. Ida? Ida, wir lesen da mit Rolf da, was? Tamam. Ez bê qey wî kuro mana navê çi goştê te nekenê. Tamam ema ew aidê te ye bi xwedê ez wê ne çê nakim. Ich hab gesagt, mach Sulu Köfte, du sagst nein. Ich hab. Nur az az. Umut tişt nadibêjine te. Was denn? Umut frag sie mal, was soll ich sie fragen? Û çavê min pir tî. Ah meine Auge. Üff. Carê digoyê goş xesûa xwe tirsê çavê wa dişewtê. Was ist Xesû? Xesû das ist Schwiegermutter. Schwiegermutter? Schwiegermutter, das ist so eine Wort bei uns. Wê rojê ich hab sieben, ich hab Arbeit von sieben Männer gemacht. Fêkjekî Alman re digot, dikenî digot was? Min got ich hab heute Arbeit von sieben Männer gemacht. Min îro îşê heft zilama kiriye. Min cid digot ach so, min got das ist eine Wort bei Kurdişê. Wenn eine Frau so viel Arbeit, man sagt ich hab heute Arbeit gemacht für sieben Männer oder so çê dibe acaba wilo leftîn zab xwedî. Neyse werhasil temam me pîvaza xwe çêkir zo mot pîvaza xwe ema ez niha lêgir kim va dixwazim pêşî vê xilas kim û hûn goşt jî lêgir kiriye ka deqeke kêm goştê xwe jî şanî we din. Zohiya, Qûşbaşî goşt hûrik a ma gelekî ji qûşbaşî gelekî hûrtir a. Li bekê ez ê wê wilo weke qawirmeyê çêkim. Ez pîvazê Umut jî pêşî hûr kim. Em ez ê pîvazê wî piçekî terî şûl kim. Ez wilo hûr hûr nakim. Tamam. Tamam ha halo. Ez ê gir hûr kim. Pîvazî da ez wî jî ji xwe xilas kim. Ha halo. Tamam. Aso. Ya dinya maşallah îro li Almanya cinet bû. Ez îro eyn ez ji xwe re çûm meşîm. Eyn ez deh kîlometre meşîm maşallah. Çiqa xweş bû dinya, heyat bû. Cîrana min jî hate pêşiya min û em tev de meşîn ji xwe re. Got hewa xweş bê em ji xwe re derdikevin. Him. Tamam. Pirsine we hebin hûn jî karîn bêjin, hûn jî yaz kin, ez ê niha mesajê we jî vekim. Deqekê vê jî. Was heißt ez Kurd im? Te got çi canim? Fêhm nekir. Was bedeutet das? Inklusiv gelek sipas çavê te maç dikim qurbano ka were ma tu nayê malê. Ich warte dich. He? Bêje aya na Du hast gesagt du kommst. Hûn bi erebî jî yaz dikin gelek sipas fir arabîşê komentaxê gelek gelek sipas saeta we xweş rebî çavê min şewtî deqekê pîvazî bixmê de bixmê vê tevsika xwe de û îda ich komme gleich bêjê tamam okay wir warten dich tamam okay. Îsotê wî bi xwedê zanî îsotê min ev hene normal ne ev îsot dikevine qawirmê de ema ji mecbûrî zê vexmê nînin ji ber ku normal min dixwest ya şîn û sohr jî bixmê de ema yanî li malê ev îsotê min hene bi xwedê mecbûr zê normal min ya zer nedixwest ez bixmê ema weke min gotî em ê vana ji mecbûrî xinê de ka dixwazê va çilo hûrkê Wie, wie, wie machst du das? Wie soll ich ländlich so? Ich mach schon, ich mach schon. Dê mach te çêkê? Wir machen auch Kawurma. Dibêje îh maxe tirşka bamiya, tirşka bamiya jî heyat e. Ema ya çiqa carên bamî çêdikirin ema îgin vî înan li Almanya 3-4 tişt peyde nabin gelek cara. Bamiyê şîn in, zeytûnê şîn, yanî li rexê me nîn belkî rexna Almanyayê dî hene ez nizanim. Pîvazê ji xwe bamiya û zeytûnê şîn û hêde tiştekî dî jî bû ya û çi bû nayê bîra min. Ha bi xwe zên me bîra xwe hêde û çi bû. Yanî 3-4 tişt gelekî kêm in li Almanya. Yanî ab in zu yanî nadîr têna. Ah nee, guck mal, wir haben alles. Kereng kereng tên kereng havîna wextê wa heye kereng çinku wextekî kerenga heye got di wextê xwe de tên min pêşî li Almanya kereng çêkirin di vîdeoyê xwe de bi xwedî. Ana hûn zanin. Çima kereng heyat in te hêt nek Ihr habt hier alles und du sagst Gereng. Hûn bi ser tema wa ve ji ber ku nebûne zarokê va da ê Avropa. Hûn ji xeynî burger û pomsa bixwin pê ve. Erê te hema wilo bî. Ema wilo ye belê. Ya burger ist aber auch Qualität. Ya. Meine Û tema wa he xwarina hilan pana. Beispiel. Du verstehst das einfach nicht. Gereng ist überhaupt nicht lecker. Çi çi? Gereng. Ya erê tamam got me çêkirin tu nexwe. Erê ez naxwim. Ich hol mir dann Döner. Qehrê min wilo dibêjî çima Bê Xwedê. ez ji va tişta. Ji ber ku te jî min diqehrîne. Nî Ne tenê ez nere dikevê eks das ist so bisschen komische Junge. Komische Junge potê. Kevê min qirsiyê tê pey tişta gelekî. Nein, o ne rast e. Nî bê ne rast e. Asıl ka ber hûlkê me li vir bê belkî niha hinek Ev ji te re lazim bû. No no ji te re la ev yê te ne ha ev yê te ne. Die sind deine. Okay. Ya ema hê zû ye ya ji belûa min re zanî çima tiştê min hazir in tenê em ê tiştê xwe sohr kin û stirhin. Meine Mutter schreit mich immer an und dann wundert sie sich, warum ich sauer bin. No cira te ji ber ku nexweş e. Çilo cira min? Cira min xweş e, çima nexweş e? Dibêjê merheba xwîşka Delal dibêjê. Gamzelîm dibêjê ser çava Gamzelîm çavê te maç dikim û gelekî spas. Bêjê Umut gelekî baş e. Ez kurd im a baş e te hatî wir ya gelek werne canlı yayîna me ya werne ya youtube xwedêkî ka ji wir derkevin werne vir. Ich habe sogar bei TikTok und Instagram geschrieben, dass wir live bei YouTube sind. Wî tu li wirî jî tu li wirî jî wela saeta te xweş keçê bi xwedê tu yani tu yeka esîlî maşallah. Hemet bêje Umut gelekî baş e, ich mag den. Yanî min negotiye ne baş e lê piçikî wilo cirayî nexweş e wilo dê ber tişta dê ber miho ra. Bê bi xwedê. Na bê bi xwedê sond naxwim yanî vê roja êvara înê. Das ist so, das ist nicht so, das. Sond naxwim ich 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 schwöre nicht aber sond naxwim çi ye bi almanî? Ja ich schwör nicht. Ich schwöre nicht aber das ist so. Das ist nicht so. Das ist so. Das weißt du und das weiß ich. Meine Mutter und ich diskutieren und diskutieren und diskutieren. Bêje Meryem tu çawa yî ser çava canim em baş in îşşallah hûn jî baş bin û yê ne başî bê Rebbê min başiyê bidê we erê wella û Xwedê we neheyrênê û Rebbê min we bistirênê ji qeza û bela Rebbî bêjin amîn. Tamam. De ka em ê belo'ê çêkin ya yê ku hûn nû hatibin. Meyzêne me navê çi ya? Ich zeige euch. Me pêşî nîskê xwe kelandin û me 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 hûrkê xwe berda navî. Einfach min nîskê xwe bi avê şiştin keland ema divê gelekî nehelsin bila wilo hê gir bin. Libek xwe jî bavêjine nav ava xwe gelek avê jî neberdine ser ber tîr bimênê. Got tîr ma û nê danê xwe hûrkê xwe berdine serê hema weke qedihek û nîvê wilo hûrik û aha û nî dibînin ha liwa û mênha mezemê xwe hemû me hûr kirine em ê wana hemû qelênin û berdinê û em serê we sax yanî belo heyat em hijê dikin îşe min xwest belo'ê çik. Ne baş e. Yanî îdare ya. Îdare ya rê baş e baş e. Ich mag Belo nicht so. Also Belo ist lecker, aber ich mag's nicht so. Dibêje sizi seviyoruz, bizi seveni biz de onları seviyoruz canım. Sevgi karşılıklıdır. Yani tek taraftan olmaz. Û ser çava û ser sera. Umut anneni kızdırma. Yani. Das heißt kızdırma. Yani dibêje ciya xwe neqehrêne. Ganz einfach. Ganz einfach. Aha, af kir. Hevalê min zehf in yê li pişta min Xwedê. Ja, ich weiß, wer ist. Ich weiß, wer ist. Meine andere Sohn kommt. Ew qemeramanê goyê rojê vîdeo çêkirî ew hat birayê Umut. Yanî wilo bêjin dibê diya Umut. Min got çi ya? Got diya Umut. Min got hê. Hê. Çi xweş e ya kurdê me yê rojava bi navê min ho nabakine min ho dibêjin ciya Umut. Min got ciya Umît. Min got no ne Umît e Umut e. Got got ew em dibêjinê Umît. Ümit, Umut, egal. Roj baş. Roj baş. Erê bi Xwedê. Goştxaz. Navê çiya ka çekî li pişt qemera biştexile. Tu meraq kiribûn wê rojê. Ez zanim. He? Ich weiß. Du weißt? Ja? Aber ich gehe nicht so gern vor die Kamera. Und steht Wir machen beloh û hiya zo qûşbaşî wilo bîsen qawirma. So mit Zwiebel, Paprika. Ja. Isst du auch mitessen? Doch, sehr lecker. Ja. Ja. Ha were ha ha were vir ha were vir ha li wir ha li wir be daqine tu. Ha? Genau. Ja. Dibêje xaltîkê an elmanî baş a, baş fêm dike dibêje kurdî ez li Belçîka dimênim dibêje. Ha dibêje ji Holanda Belçîka çi? Tu li Belçîkayê tu li Holandayê? Fêhm nekir bi xwedê te tam çi got canim. Temam hara. Erê ha were vir. Ich komme may may معناته الفري هنا يا ها شو Kavşehir çi? Ja, die. Wo sind diese Şehriye? Şehriye? Şeîre. Tê bîra min me şeîre zelba çêdikirin bi xwedê zarok bû. Ya tê bîra min çîk dihate gunda hê di navê ra çi bû bi xwedê zan were ez ji te re bêjim hê ji sava birênca te re zû hê dasî sû sû frû. Hê de ya wê go şiîre diqelandin ka belkî hinek werine bîra we hanî dihatine gunda min ho şiîre çêdikirin deste halo halûtkirin hevîr distiran halûtkirin û îda ew şiîre li ser cilika rast dikirin tê bîra min ez zarok bûm û îda hê de hinek dihatine gunda ji wan re diqelandin ya navek li wa tanîn mey nayê bîra min. Çi bû ya ka win bêjin heke werine bîra we ka ji bavê xwe pirse bi ma navê wê çi ye. Ha, em ê ji bavê û Mudo pirsin. Pirs ne perane. Çi was? Bê manavê go ewey go dihatine gunda carî şiîre diqelandin manavê ya çibûn. Wî. Meşîna şiî no no ne navek li wa tanîn ya navekî wa hebû. Navê wa çi bû ya wallah nayê bîra min subhanallah. Allah Allah. Tê bîra min ya bi roja dimane li gund her keskî gundiya hemû bi dorê hemû eşîrê xwe wa diqelandin perê xwe ma bi heqê xwe çê dikirin feqîra. Wo sind diese Şeriye? Sibh ma bi şîra ve ka were vire zênî. Erê ich weiß was. Erê tamam. Ja, ama warum? Ji ez da Ema te wê rojê hemû kirine birincê de. Me hemû xerc nekirin. Das kann nicht sein yani. Erê tamam zê deqekê li vir meyzêne. Und dann fragst du dich, warum ich so bin. Wir machen Mercimek Köfte, also Linsenfrikadellen und ich mache noch Kavurma und Reis. Nein, sind sie nicht silber. Hast du gefunden? Ja, ich suche jetzt. Ya navekî wa hebû subhanallah nayê bîra min. Min ha ji bavê te pirsim. Min ha ich frage jetzt deine Vater. Ja, aber nee, wenn wir die nicht haben, dann holen wir mal. Nein, nein, das ist gibt hier. Hier. So, hier. Hast du gefunden? Hast du? Hier. Umut, Die hab ich gesucht. Umut hat diese Şeriye gesucht. Wie heißen die auf Türkisch? Normalde Also ich mache noch türkischen Reis. Navê ve heqeten çem fêhm nekir Xwedê. Ha şehriye. Mey navê ya Tirkî şeh arpa şehriye dibêjin. Arpa dizanê çi ya? Arpa ce ye ce. Dibêjin yanî hanî weke cê biçûçkin ya. Dibêjin arpa şehriye bi navê ya Tirkî ya. Ich weiß gar nicht, wie die Em auf Kurd in, Deutsch em Kurd in, em Kurd in û tu em Kurmancî diştexilin. Em Kurdê rexên Sêbînê ne, em ji gundên Sêbînê ne. Em Sêbînî ne, gundên Sêbînê. Tamam ka. Seid ihr Kurden? Ja, wir sind Kurden. Wir fragen, ob wir Kurden, ob wir Kurden sind. Tamam, de ka vê cazê pîvazê xwe qelên min ji belo'ê re. Serçav. Ser û çav nêşin. Ich komme kata. Aso, kaya yê imane min gotibû ya kaya dî ji min re derxelo. Paprika mal. Bîtê. Auch Sushi? Ja. Dankeschön. De ka tu jî bi Almanî tişt nabêje. Was soll ich sagen, ja? Sag auf unsere YouTube-Zuschauer auf Deutsch. Deutsch. Ey, alle, die auf YouTube gerade zuschauen, bitte mal ein nettes Kommentar, ein nettes Like da lassen. Alle auf den Instagram- und TikTok-Channel gehen, da auch nochmal ein nettes Kommentar. Meryem da lassen. abla nasılsın? Kolay gelsin. Teşekkür ederim canım. İyiyiz. Miran, Yani wie geht's dir? elhamdülillah. Çet biçe. Miran. Kamiran. Was geht Miran? Also Miran, ich küsse deine Augen und Serçava. Ja. Evar Baş, ich komme aus Zinzanach. Was ist Zinzanach? Zinarech bêje. Du kommst auch Zinarech? İrem? İrem Nevin bêje ez ji Zinarexê têm. Ser çava Zinarech ji li cem hebû. Zinarech hebû. Diho ya ji çikê li delavê qesrê li vê dê hinek li migerhan got em ji delavê qesrê ne. Min got ser çava ser sera em ehl derketin. Got kat ya kê axir min navê pîrka xwe got meyza wa wela me nas dikin. Çiqa kêfa em hat bi Xwedê yanî ser çava û ser sera ji delav qesriya re jî silav û rêz re bî. Yanî bi rastî jî kêfa em hat bi Xwedê. Ya ê got nêzîkê gundê me bê li min digerê çiqa kêfa em tê. Weke got hinek ji aîla me ji famîlya min li min digerin wilo bi rastî yanî kêfa em tê û ez wilo ser bilind im jî. Got însanê mezin jî wilo wesfê me didin û wilo behsa me dikin. Gelekî spas. He? Ya kurê dî. Min nedît li telefonê li migerhan. Erê. Belê pêşî keçayê li migerha ser tiştekî qenala keçikayê jî heye. Bi min re ser Instagram keçikayê ştexirî de got xaltikê diya min gelekî hişte dikê marokê zar me cem ciya xwe sikarim te bigerim. Min got ser çava. Vê cewab meyza diho gerhana. Î de dengê xwe şiyandibû gotibû xaltikê xwedêkî veke telefonê ber got li cem ciya xwe me dixwazê bi te re biştexirî. Rabû min vekir wa meyza yanî em ehl derketin. Also das war so eine fast Verwandte. Ja. Erê bi xwedê got em Stuttgart mênin min got ser çava û ser sera. Vê jî digot em ê rokê ên te em ê ên bine mêvanê te min got werin ser çava û ser sera. Erê bi xwedê. Va goştê te ziwa bû. Hey Tante Umut, hey Papagay, was geht? Ser çava û ser sera. Gelekî spas. Tamam mey vê dê dihnê xwe bidine min di vir de piçekî navê çi ya deqekekî. Yek pirsî ist Umut schon Vater? No, Umut ist noch nicht Vater. Ist Çima zu noch früh. nicht? Ist zu früh. Wie viele Kinder hat Umut? Wie? Wir kochen, ich zeig euch mal. Tamam, mey zên ha ava bacana. Das So, ist kein Ava Bacana. Mey, ich war ev ya Isota ya Bacana. Wir haben hier Bulgur und Linsen gekocht. Genau. Dann Zwiebeln angebraten, Tomatenmark und Paprikamark kommen dazu. Mey mkevçîkek ya Isota û ez ên ha piçikekî meya ya Bacana. Also Okay. das Paprikamark, jetzt kommt Tomatenmark rein. So, hallo. Das ist aber viel Öl, ne? No no çi Öl? No no das ist nicht viel Öl für diese das Das ew ist, das ist viel. Zuwaye zuwaye wî xwe dişte razî. Ja, nee. Hî ka kevçiyê me ha. Nee, so geht nicht weiter, das weißt du. So temam de ka vê ca em ê bila ava bacana me sohr bibê. Umut ist, Xêr e îşallah. Umut ist Papagei, Papa, er hat zwei Babys. Das stimmt. Oder? Erê erê wele dibê çûkê min zarokê min in û lo wî dibêjî eş ku zavo min. Das sind meine Babys, das Ja. weißt du. Ê gelek Alman jî hene dibêjin seyê me zarokê me ne bi rastî jî gelekî. Anne, guck mal, Ja. wenn man eine Beziehung zu einem Tier hat, Ja. dann ist das wie ein Kind für dich. Yaw erê rast e welleh wilo yanî heywan ez jî hij heywana dikim ema ez bi xwe ne tereftarê wê me ku heywan dixînî da ya şem gunehan e ji ber ku die sind das ist Sünde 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 gunehan e. Freilasse dann sterben die draußen. Tu fêhm nakî gunehin min wa dixînî de ka mes dikarî herî li çiyê heyata xwe heta heta hetayê tu li çiyê derbas kî no mesela. Am Menschen in am ji ciyayê tê. Ya tu fêhm nakî. Hinek te li wê dê bigirin bixine kefîkê dewlo ma xweş e. Ema ew na jî gunehin yanî mesela. Das ist was anderes. Das ist nicht was anderes, das ist gleich. Na yanî ez hij heywana dikim em ez ne terefê wê me gom ho gom ho wa dixînî de xwedî kî. Ema wela em xwedî dikin ha çûkê me jî hene ma em çi bikin. Yanî ne destê min de ye ji ber goya min. Kayê dibêje îsotê min. Îsot, îsot jî. La ew jî piçikî biqelihin. Wî min ji bîr kir gerek min îsot pîvazê rexistvanê da ama ich hab vergessen ist nicht so schlimm keine Probleme. Ama Anne, ich muss wieder ein Mädchen für die besorgen. Çi, çi? Ich muss wieder eine Frau für die holen. Dibêje ich mag auch nicht wenn die Tiere in Haus leben. Ya guneh in yanî wek em gotî ji ber ku ya di xaniya de ne însanê va de hemû dişuxilin. Feqîra yanî bi rastî şeprize dibin. Ferzarê dibêm hijwa dikin û û ema no bi xwedê yanî guneh in ya. Ez ez Bêje Tante holt euch ein Hund. Û no li min re benê. Ha zo biharatê me dermanê germe şîlî flokin dermanê hûra ê sohra û qerabîbera. Ez ê va tenê xime ne hinek hene ni'n'ê dixinê de di belo'a xwe de em ez wa ez naximê kîmyonê dixinê ku hûn bixwazin ser kêfa we maye hûn ji xwe re bixinê de bixinê de. Temam biharat jî me we dêhnê xwe dan pêşî bexdûnisa xwe pîvazê şîn hiştin. Ez naxwazim ew gelekî bimirin di nav ron de. Temam ez ê vê cen nû berdimê de bila wilo piçikekî dixwazim ku wilo gir bimênin. Anne, guck mal wir holen, ich zeig dir was wir holen, warte. Wî ka şanî min nede niha. Belê, belê. Tiştek ji me kêm nîne Anne. vêca. Guck mal. Xwedê jê razî Das bê. ist deine kleine Baby. We niha kire behs vêca bela xwe navekê ji Guck min. mal. Wela erê bi xwedê çiyê hîna. Wî çavê wî. Erê bi xwedê çavê wî çi xweşik in. Am yekê in. Was machst du wenn ich Überraschung hole? Heyra got te yeke xwe anî sekî xwe bêne ka herê newê mala mala me newê mala me got te yeke xwe anî bêne. Ich verstehe dein Problem nicht. Zo piçikî wî yaxa me ziwa bû ji ber ku vexwarî zo ava me piçikî bî zo. Tamam. Ha halo. Guck mal, du sagst denen nicht rojbaş, du spielst nicht mit denen, die sind sauer auf dich. Hijêkirin ne bi rojbaş û çîka. Ez bin wa paqij dikim, ez cihê axwa nika wa dime wa cihê wa paqij dikim. Ha ew hijêkirin e. Das ist was anderes. Hijêkirin ne bi tirajiyê de bê yanî Got ne ji min bê feqîra ye ji nêza mirin li wê dê wela ku dibê ez hij wiha dikim. Hijêkirin verantwortung e. Got min ho yanî li wa bê xwedî min ho ewa paqijkê min ho wa guhdarê wa bê. Tamam mey çiqa xweş çêbû danê min hawnî dibînin. Kê şanî we dim şanî we jî dim. Tamam. De ka vê ca em ê tepsîna xwe ênin tepsînê bringe meine Blick. 100% recht. Hä? Die sagen immer du hast recht. Ich bin aber weil ich bin recht bin. Wilo ema ya dê însanê bi aqil fêhm dikê zanî. Tu hê ji ber ku hê tu zarokî feqîr Ich bin noch kleine Kind. Das ist aber wilo ya. Aber wann bin Ez jî weke te bûm, ez jî weke te difikirîm wî wextî ha. Guck mal. Wann bin ich erwachsen? Zanê kengî? Wann? Heta tu yeke xwe bênê, heta tu tiştekî tu lo tu ser tu heme tu lo emrê te bigihê ser sihî re tê nû bê wey gidî fikrê te yê niha hemû degîş bên tê bêjê ha î de tu jî tê bêjê ha hinga hinga ez yûnk bûm min halo ez halo difikirîm ez a tê wilo hingî wilo bêjî. Bê bi xwedê. Na bê bi xwedê sûnd naxwim me wilo ye. Wallah wilo ye. Anne sag mal auf Deutsch, rede mal jetzt nur Deutsch. Gayê di deqekê. Die wollen dich auch nur Deutsch hören. Deutsch reden hören. Nein, lê îşê xwe Ich bin jetzt 23. So, also Umut sagte, Umut sagte, wann ich überlege, ob ich. Also ab wann bin ich erwachsen? Genau. Ich habe auch gesagt, wenn du nach über 30 wird, wenn du heiratest, wenn du Kinder bekommst, wenn du Verantwortung im Rücken groß wird, dann bist du erwachsen. Die sagt, ich sehe aus wie 40. Wer? Ich. Ilm Rabbani. Yanî însanên hene yanî însanên hene hê gêncin îxtiyar xuya yanî bi emir xuya dikin û însanên jî hene bi emir in hê çiqa weke weke keçikê maşre 14 salî ne bi xwedî. Ew nakê rast e însanên hene wilo girşê û min piçikî gir e ji we were go mezin e me ne mezin e. Yanî temam de ka vê ca îştixlandim zo de ka zê ber ka dila bi ka ji min re werê lo birîn miya sivayî han tu şwê bîtî em te bîtin dikin umudo ya umudo. Nein, Anja, aber sag mal, wann bin ich erwachsen? Wî me niha jê re got. Du kannst mich nicht immer wie ein Kind behandeln, das geht nicht. Belo em çima wilo hemûyî bi qeraxê ber û şam vegirt? Ya. Wir zeigen euch mal. So, hier. So, ha hê de deqekî. Qurko re beno tepsîna em nekevê. Na, na, nakevê. Tamam deka. Tamam deka hê de ne ka telepikanî. Ich bringe Kocht mein Fleisch noch? Nein, me mirandiye ji ber ku Zu klein das Fleisch. basa ji ber ku helisî. Divabê di paprika wara jî biçekî çêbibê. Tamam so. Haben wir unsere Bulgur in Blech jetzt? Blech. Blech. Du kannst kein ch aussprechen. Sag mal Blech. Zimanê em çê nake îşte ne debera. Çi? Sag mal Blech. Blech. Blech çi ye? So, hêda. Ach so, ich muss meine Blätter vorbereiten und dann fange ich hier an. Tamam, bisekina, bisekina. Und dann fange ich hier an. Fange ich hier an, genau. Ich bringe meine Blätter û tepsîna xwe şon xweşik daqine gomhalo kirina form da ez deyn me serî. Die fragt, wieso klebt der Teig so? Was ji xwe muss halo bê. Muss ha is wenn fertig ist ich zeige ich zeige Der Teig muss muss genau so muss sein. genau so sein. Muss genau so sein. ist feiner Weil Bulgur. das ist Linse drin. Bêja ji ber ku nîsk tê de ye. Feine Bulgur und Linsen. Ja, genau. Ja. Ha tu bixwazê ku halo peven ewlo gelekî çi dikarê hûrkê xwe zêdetir bixiyê. Die fragt Kutilk. Yanî ev erê hûrkê kutilka ye yanî ungefähr. Min ayê yê kutilka ji vî hûrtir e. Ev na guck ich zeig euch das ist piçekî gir e. Das ist bisschen größer als kutilk. Me dibêjê qisirlik. Qisirlik heißt yê belo'ê ye. Yanî ev nakê ne yê belo'ê yê belo'ê piçxwe û kutilka hûrtir e ev piçikî girtir e. Tamam ka li vir be deqekê bi ware biştexile ez ê pelê xwe hazir kim. Die Frage, warum schreit ihr so? Wî ez ev dengê min e yanî mikrofon jî artiq mikrofon jî me bi me vekirine ji ber wilo piçekî Ja, dengê ich me. muss aber jetzt mein Kavurma machen. Ya mach mach das. Mach. So. Das wird Was? Belo. Auf Kurdisch. Belo belo ev kurmancî wir sagen em rexê Kurdên Sêbînê dibêjine vê belo. Dankeschön, Evin, vielen lieben Dank, Galaxy. Mût bêje bê ciyam carekê ev min fot min kiribû YouTube da heşxwe kiribû Instagram hemû digo navê vê ne belo e. Digo em cem me rexên Sêbînê dibêjine vê belo. Yani tabî li derê dî ez nizanim navê wê çi ye û çilo ye. Ich mache jetzt mein Essen. Ja. Tamam. Ya. Şîva me heyata îşev. Ya dilê min çûye piraxa ama me zû ve pirax çênekirina û wê rojê wê ew ne pirax bûn. Das war nicht pirax. He? Ya ya ebe min got yanî dilê me çûye wa em zû ve belkî deheyî bim pirax çênekirina. Kîjan ya? Ya ya. Umut Ez çi bêje anî? Bêje, lêzim ka, nizanim. Okay. Ich habe jetzt hier Rindfleisch mit Zwiebel. Af biharê rinc. Ya. Aso ka piçikî germ ka. Na mach bisschen warm ez ê birinca te deynme ser wê deha. Û warum hast du birinc hier gemacht? Ich mach in kleinem Topf. Das ist kleine Das ist nicht kleine. Ich mach anê. Ez ê ji ya piçûçik de çêkim basî te ya. Ya aber çima wî? So. Hier. Warum bist du so ya? So hier. Hier hier. Tamam. Ha. Das ist kleine Topf. No no das ist nicht klar. Ha deyne wir. Und dann sagst du, warum ich so. Niye naxwe deyne wir. Ey Mann. So, okay. Tamam. Va jî ji ber xwe da qenem piçekî dora xwe bidine her çi. Das kommt immer gêre li vê dê, he? Çi, çi, Du kannst nicht immer die Schuld auf mich schieben. No, no, min negotiye te wilo kiriye lo. Xê sukra xwe da. Wa qawirma wî jê çi xweş çêbê. Ya goştê gelekî hûr e artık qawirma xwe goştê qawirma xwe gelekî hûr dikin ya. Min fêhm nekir warum. Va wieso die haben mein bilêtayê xwe çêkirin. Ha halo ez ê niha belo'a xwe vê ce deynime serî. Ha halo. Dibînin? Ha. Ha halo. Û da kommt jetzt meine Linsenköfte also da drüber. Halo. Wir brauchen mehr rote Paprika. Nîn nîn ew baselo basî me ne basa basa. Zo ez ê berdime ser em ez dixwazim ji pêl wa ve berdimê te da rê nîne li wê dê. Ich ich will ob die das sehen Umut. Okay. He? Keliye rebeno. Ich habe jetzt hier rote, grüne und gelbe Spitzpaprika. Das ist schön mit anbraten. An den Tomaten musst du nicht schälen. Was? Haha, Shani wada. Ach so, ich schäle dir. Ich schäle. Ich schäle dir. Gib mir Tomate. Okay. Taze ji te re çêkim. So. Ich brauche noch zwei Tomaten, aber geschält. Geschält, ne? Die beide geschälen. So, ich, ich, ich wasche erstmal. Ach so, so ab qeşêrim. Ya schälen. La bikêm yê qulibê rebenê. Was xilas lo? Hawa ha me ha ha hiya hiya awad bakê te. Hiya. So. Hava zê wa çêkim lo. Wa nema yadê. Einen Moment. Nema nema. Ha ka bîtê çikê ji mir derxelo zîtronekê. Zîtronê lîmonekê li vê zîtronekê. Ya. Almanca min xweş e name têra min basî min dikê. Yanî Almanca min basî min e. Xaldegê Umut Sangi her gün et yiyor. Macht ein Video für die Kurden in Welat damit sie das sehen. Meine Mutter redet nur von Welat. Oder? Çi dibêjî çi min fêhm nekir. Rakî niza tu dibêjî çi min fêhm nekir. Was meinst du? Min got ya mesajê wilo ich beantworte solche Kommentare bitte nicht. Saet xweş re bî hûn fikrê xwe dibêjin ema insanê got ya das Menschlichkeit ist wichtig. Wir sind alle Schwester, Bruder. Man kann so so schön zusammen an Frieden leben. Jeder jeder Glaube hat ist für sich, ist privat. Das stimmt. Ne so ji ber wilo em hij aber wir lieben jeder Mensch wirklich egal ob die von kommt wem welche Farbe ist welche wir wir lieben jeder Mensch nur ob die wirklich gut und nett und menschlich sein das ist für uns wichtig. Ha? Çi çi? Ji ber wilo bîtê saet xweş hanî tu fikrê xwe dibêjê yanî ne ji ber tiştekî ema bîtê nicht mir böse bîtê. Also wir lieben jeder wirklich also für mich wirklich jeder Mensch ist gleich egal ob die in welche Religion gehören also ne wilo Umut ne wilo ya. Also em insan ne wilo na em ferqiyê em esla ferqiyê naxine insana de em ne ji wa insana ne û ji ber lo ji min re her insan yanî go insan bê û qenc bê insanetiya wî hebê ew ji min re muhîm e xilas nuqta bîtmiş yanî ew e yanî başqe ji vê pêveya muhîm nîne em insan hemû gerek hij hevdû bikin em insan gerek hemû Yanî artiq miho ayrımê nexê insana deyanîya. Çi insan bê gerek miho hij hevdû bikê, miho hevdû akseptîxin bikê. Ne wilo Umut, man muss Respekt haben für jeder Mensch. Das stimmt. Deswegen hört auch meine Mutter. Ya, kahlê deqekê a te çiqa geş kiriye bero şaxê Aber anne, xwe da vielleicht wollen die einfach wissen. So, ez ê vêca belu'a xwe stirhim, basa sar bû law. Pêviya te ve ma ema divabê tu birincê xwe pêşî bişoyî. So, jetzt. Ama was hat was hat er denn gefragt? Feqîro tiştek nepirsî saetayî xweş gul ji me re jî avêt reheme li dê bavê wî gelekî spas ema weke min gotî yanî ez em insan ne wilo ne înan kî hîç em ayrımcilkê nakine insana de. Allah. Anne, vielleicht wollen die einfach nur wissen. Înan kî yanî em hij her însanî dikin em însanên hene înanên Iraqî ez ne ji ber te dibêjim bitte nicht böse sein ich sag nicht wegen dir ich sag als als überhaupt na me wilo dibêjî de viele Menschen was soll ich sagen wilo carna mesajne tişkî ji me re yaz dikin dibêjin yanî ez naxwazim bêjim ema wilo îginvî me böse dikin wilo me diqeherênin ya ema wilo ne fikrên Xwedêkî. So guck mal meine Beloh ich mach mit eine Hand weil hier so hoch ist piçekî ev der bilind e ji beloha min re ema min got da hûn bibînin xwest weil ich will ob ihr das sieht so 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 so. Weil ez dixwazim me bibînin çima min ji ber wilo min. Ya ya ya. Ax çi heyat çêbûya min. Hêda. Einmal nur ich zeige euch. Nur einmal. Hêd hêd deqekî. So, das muss so sein. Na welah nedîtin. Bînî çiqa xweş çêbû. Heyat çêdibê ya. Wek em çêkin ev beden bi Xwedê heyat çêdibê mey me hemû bi Xwedê ji pêl we be mey di camiyayîn vekirîne jî. Me ho camiyayîna di bi rastî şaş dikê. Çekî tişta me ho şaş dibê. So ich gehe jetzt weg, ich gehe weg jetzt. Ich habe jetzt Tomaten geschält, die kommen jetzt zu meinem Fleisch. Tomaten geschält. Ah nee, ich hab voll vergessen, komm. Ja. Kavurma Avabacan. Ich will aber du, du probiert, ob das Salz oder so fehlt. Ja, sofort, Ja? warte. So, wir probieren einmal, guck mal, das sieht so wie Çiğ Köfte aus. Das ist ähnlich wie Çiğ Arê weke Köfte. Çiğ Köfte ye me ne Çiğ Köfte ye. Nennen Sie Frikadellen. Heya çêbû kelê biçikî. Schon sehr lecker. Sehr lecker, aber da fehlt bisschen Salz. Muss ich guck mal lop geben. Du musst aber mehr Zitrone machen. No ez zanî çilo dikim. Ez lîmonê naxma beloê de ez bime ber me also ich bringe immer eine Zitrone so immer wenn wir essen auf Tisch und wenn jeder will kann sie so bisschen Zitrone drüber machen. Yanî her kes kê ji xwe re. Mesela ez deyinme ser vê dê û va yekê dixime çar pênc qet wê jî bi xwe re deyinme ser masê. Kê xwest ji xwe re lîmonê lê dike, ne hewcê hûn hemûyî bi lîmon bikin. Nexweş dibê ji ber ku bi av pê dikevê di roja dîn demayê nexweş dibê. Ji ber lo ez lîmonê bi xwe naximê de em ê ji xwe re ser kin. Temam. Temam deka. So, aber ich will so machen jetzt, meine Beloh so machen. Ez dixwazim vê cir çêmey careke tenê halo bavêjine wir. Carekê halo bavêjine wir. Ha halo. So. Also so wie Çiğ Köfte. Ja genau, so einmal ku ez dixwazim bibînin. Hm? So. Guck mal, einmal nur. Ha? So. Bijî Hallo Hallo Meryem bei uns Êzîdin ist gerade Fasten. Xwedê rojiya we qebûl bike Rebbî ji we re. Amin. Wir Erê wünschen wela. auch unseren jesidischen Brüdern und Erê bi Xwedê Schwestern me wê rojê jî bi rastî me gote wana me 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 got Xwedê Teala qewetê bidê we, Rebbê min te'ba kesekî boş neberdê. Erê wele Xwedê Teala ji we re qebûl bikê Rebbî. Çiqa ro kinin niha rojî xweş e bi rastî li Elmanya. Ji ber ku ro kinin û miho havîna rojî piçekî zehmet e. Yanî ema înan Xwedê wê qewetê didê miho ku nîhta miho paqij bê û temîz bê. Erê bi Xwedê. Ji ber wilo niha miho piçikî aciz nabê. Maşallah ro vêga diçin. Ji ber wilo Xwedê te'ba kesekî boş nebirdê û Xwedê Teala ji we re qebûl bikê Rebî. Dankeschön Lili, Dankeschön. Danke für jeden, Erê wela der saet uns xweş Geschenke Rebî. sendet. Vielen lieben Dank. Ich Tamam. zeige euch mal mein Fleisch. Wow. Das hier ist von meiner Mutter, ist ähnlich wie Çiğ Köfte, Erê wie erê gesagt. das wirklich ähnlich so wie Çiğ ka vî kevçî ji Schmeckt virê lê aber ganz der anders. bringt diese kevçî weg. Ha halo. Yanî ez einfach Xwedê hewa em gotî du caniyayên vekirî ne û caniyayên vekirî bin piçekî tiştê min lo min ho nexweşik çê dikê ji ber lo qisûreke me hebê jî efû kin Xwedêkî û saeta we tev de xweş însanê go destekê didê me însanê ji me bawer kir însanê go go li vîdeoyê me dimeyzênê rehme li dê û bavê we Xwedê we neheyrênê Rebî. Erê wella Xwedê Teala xêr û xweşiyê bênê pêşiya we tev de. Erê wella temam. Temam. Me belu'a me vê ga me çêkir. Yanî ti ti giranbûnayê nakê nîne şiîrê te şewtên were. Ebeden vê ga gom ho ebeden libek nîskî xwe li êgir kin, peşikek xwê berdinê de piçikek xwê û berek kelek werê û hûrkê xwe berdine navê, deh deqa bisekinin û aha halo şînayiyê xwe hûr kin û biqelênin û bavêjine nav. Ti yanî ti zanebûn jê re navê. Hum. Ja, das wirklich, also die, diese Beloh Umut, diese Linsenköfte, das ist so einfaches Rezept, man kann jeder Ist machen. auch vegan, ne? Erê wela vegan e yanî bi rastî jî sanê goşt moşt wa tiştê wilo nexwî tiştê halê ji we re ya ya etsizdir çok lezzetlidir bi Xwedê bi rastî jî erê wela Umut wela hijmetî necar dike ya bi Xwedê feqîro ya Rebî dayî vîdeoyî şanî bi zêd bêya dika lê meyzêne. Bi qey Metîn Acar jî ji wa rexê me ye. Yanî temam. Ev gelek e. Çi ye? Bijî qewet bê ser çava. Ka? Aah! Çika te biçûçike naxwe neyse xem nebû de werê werê. Ka win win hisam dikin mane na? Deqekê. Maşallah me çi bereket e ha bi Xwedê min hindik jî çêkir toyanî min nedixwest gelek bimênê jî ema xam nîne bimênê jî em ê sibe ji xwe re germ kin temam ha halo ya tê bîra min li welêt ciyam carê zanî beloh çilo çêdikir Umut mane min wilo min ew tarîfa ciya xwe di youtube de çêkiriye zanî zê şanî belê weke min çêdikir ema wê ev form ev form nedidayê Umut An ciyam halo çêdikir beloh. Îsayî ki kat nahêlê guh şanî wadim. Ja, warte. Birinc Sabır nakî, du sagst zu mir, ich hab kein Sabır, aber du hast kein Tamam Sabır. ama ne hewceyî tu birincê şanî wa dî. Ka dixwazim fê format ciya xwe şanî wa dim. Guck mal, Anne, weißt du, was mich nervt? Immer wenn du was machen willst, Ya ya ich eine eine zeige ich gehe weg. So ciyam halo beluh çêdikir meine Mutter. So ich ich zeige euch wie meine Mutter beluh gemacht hat. So halo dikir. Ich hab diese Rezepte meine von meine Mutter in meinem YouTube Kanal steht. Halo çêdikir. Ha halo û me dixiste tepsikê xwe de. Halo çêdikirin me. Ha halo. Ne weke halo çîx koftê niha ev moda derketiye. Eys niha em lo dikin. Em ev tarîf weke ya ciya xwe min di YouTube de çêkiriye bi xwedî. Ya zo. Ganz Tamam. wichtig bei Reis, Maggi. Beziehungsweise Vegeta. Erê bi xwedê ya belo xweş e ya. Bence her însan hij belo'ê dike. Rihê me mo pê re bû. Das ist Belo. Belo birayê min î welêt jî Besrî jî gelekî hijê dikir ya. Das ist Mercimek Köfte. Meine Bruder Basri auch in von Heimat. Linsenfrikadellen sind Ja. das. Auf Deutsch. Rihê wî bar bû. Ähnlich wie Çiğ Köfte, aber ist kein Çiğ Köfte. Çîx kofte tiştê wê hemû çîk in, xav in, xav in. Ema yê vê têne qelandin Umut. Û çîx kofte tabî nîsk nakeviyê de. Ya. So. Ich zeig euch mal. So. Sieht aus ähnlich wie Çiğ Köfte. Ja, das ist so wie Çiğ Köfte, aber das ist keine Çiğ Köfte. Çiğ Köfte ist alles roh. Aber hier nicht. Ja. Linsen und Bulgur werden gekocht. Ja. Und dann hat meine Mutter Zwiebeln mit Tomatenmark, Paprikamark angebraten und dazugegeben und dann verknetet. Ya. Rastî jî hesaniye yanî vê gavek em gotî mesela pîrekin hene xwe ji xwarinê ditirsênin jina zê xira kim wê xira bê no netirsi hin carê ber carekê xirab bê tiştek nabê tiştek heye dibê heta xira nebê ava nabê îşte divê carekê xirab bê heta ku ava bibê ka wê deha çêka. So. Ya me wê rojê cîros bû navê ya çi? Çûgos. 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 Me çûgos çêkiribûn ya înanên win ji te'ma wa têr nedibûn. Hey maşallah ji Xwedê re. Min got ya em ê wê resepta xwe noxmal em ê di YouTube de ginaw çêkin. Çiqa xweş çêbûbûn ya înanin zanê min hîç yanî min cara pêşî wê salê çêkirin yên piçekî hişk derketin. Ema vê neqlê maşallah bêqisûr çêbûbûn erê bi Xwedê ya. Yani da muss ich sagen, die waren wirklich sehr lecker. Dibêje ya ich bin Angst çima nein warum Ariana keine Angst haben also muss manchmal einmal kaputt sein dann nächste Mal wird richtig. Niemals klappt etwas beim ersten Mal. Ja genau. Egal was. Tamam. Heh. So fertig. Ah xilas maşallah vêga me yê tepsîna me vala bû und so guck mal em ê vêca. Diese Frau ist himmlisch, Jinjian Azadi. Dankeschön. Dankeschön canım belu'a me maşallah so wie çîx köfte. So so aus unsere beluh. Em bêjine vê beluh gelek ji min re yas kiribûn gotibûn xaltîkê navê vê ne beluh e. Canim mesela Ya çilo bêjim her çarrexê Kurdistanê tabî kî her xwarinek navê wê degîş dibê. Belkî rexê Rojava bi navekî dibêjinê ez nizanim. Belkî rexê me Kurdên Sêbînê rex tişt navekî lê em bêjinê beluh. Yanî li her yorekekê navê wê degîş dibê ez nizanim yanî ama me bi xwe digote vê beluh yanî. Nola geleka ji min re min di YouTube qenala xwe de ev tarîf çêkir geleka di Instagram de gotibû xaltike ev ne belo e navê wî. Hê de navek digotin mey nayê bîra min ya. Geleka digot ji te ev nav e min got na wela me digot te vê belo. Tamam. Belo'a min xilas vê cezê li hêviya ya Umut jî bim heta şîva me îro belo'a û ne tiştekî diya. Çilo ne tiştekî diya? Was ist das? Ya birincê bi xwe min naxwin ama mê tabî goştê te xwin wela. Mê goştê da wir essen deine Fleisch aber Reis nicht. So. Warum? Genau. Warum? Oha, ach so, was fehlt in meine Beloh? Wo ist meine. Guck mal, wenn ich jetzt hier nicht sauber machen würde, dann würdest du schimpfen. Aber wenn du machst, dann ist nichts. Ja. Na sosa ez ê çêkim natirsiha. Erê, erê. Xwe ji îş natirsêne. Ja. Dibêje îş çerxa, bixe ber pişta xwe de go lazim bû derxe. Ich zeig gleich mein Essen. Ja. Da war mein Reis kocht noch. So tamam. Deqekî. Anne, ich zeig mal unser Tirşî. Ez sayk dayne tirş tirşiyê û mut bê qisûr çêbûwe bi xwe. Yan wê rojê tê Ich zeig bîra we. euch mal unser Tirşî. Ya. Unser eingelegtes Gemüse. So, so, so lecker, ehrlich. Şanî ve feqîrê ha jî de. Wir haben Blumenkohl, Gurken, Karotten. Sehr, sehr, sehr lecker. Tirşî selbst gemacht. Ya. Mal selber çêkir. Tamam. Karotten, Blumenkohl, Gurken. So. Beloha min xilas. Wir werden aber auch mal ein Kurzvideo für ein Tirşî machen. Erê bi Xwedê ya. Maşallah ev qurt tirşiyê û mut bê qisûr çêbûwe bi Xwedê. Hier mein Fleisch. Also da ist jetzt Zwiebel drin, Paprika und Tomaten, kurz gesagt. Mam ho halo jî ne goz dixeyîdim vê ced venî şîmfe du şîmftmiya. Guck mal, ich zeig ka sich war Xwedê kî me me guck mal, wie die Umut geschnitten. Man schneidet nicht so, man schneidet diese so nicht. Ka tu çilo balakim. Tu bi qedrê Xwedê kî ka ji min re bêje, wie kann ich das wieder Guck mal. Das macht immer so. Ay hema yê bê tiştek nabî. Tiştek dibê wela. Na na na. Bêjê destê we sax bê ser çava û ser sera. Ich probier mal ein Belo. Wê beloê probieren kî. Ta probieren, probieren. Du machst aber eine ganz wichtige Sache nicht rein. Was? Das hier. Êne ew jî min fê tu fêhm nakê. Lîmon û wê stên me ser masê Du û musst aber reinmachen. Wî ew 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 çîka ew çîx kofte û qisirê ziwa diximê de ez naxime beloê wê. Ich mach diese nix in beloê rein. Û tu şikir. Und? Hêdîka hêdîkê bi te dirijî. Tamam. So. Hawlo xweş e na? Nişti tamam hemû bi çika min de jî kir. Ma fi hal hemû li erdê rije. Xwedê jê razî nemaxa nikarim pê de jî bixeydim ber qemera. Belê belê bixeyde komm schimpf mit mir. Schrei mich an. Ya Rabbî. Ya ma tişt na dixwazim bêjim em nika bêjim ji te li ber qemera. Neyse egal we fêm kin. Ya Umut immer so so kleine Kind. Yani em hemil hemil vê diriştin bînî hemil erdê rija. Guck mal das ist eine Tropfen. Da ist eine Tropfen. Ya. Çikî tevlî hev dişixulê Umut. Naxwe wele xwarina heyata bi Xwedê bêqisûr e. Tenê dora xwe gêre dikê wê deynê wir wê li wir dihêlê wê li wir dihêlê û hemû pişta di sukra em de ya. Ê ez dibêjim wê carê dora xwe bide hev. Ne tenê gerek ku em ho xwarinê çêkê min ho min ho zane û jê hatiye. Ku em ho tev da hemû tiştê xwe xweşik çêkê min ho jê hatiye. Papagay ser çava. Aw hîta tepskayê go daniye serî. Û destê min pirtî. Kumek îsayk diye. Ka wî ava te hindike law. Pava girt. No no peve negirtiye lê dû hat vênîgê vasa. So û birinca te sankî rijiya. Tamam a te gelek no no na ne gelek e. Was ist rijî? Rijî yanî bê rûne biçekî. Ha warum nicht diese tepsik? Diese kleine, warum diese große? So. Ha, bêjê nasılsın Meryem Ayşe dibêjê. Ayşe ser çava û ser sera canim. Biz iyiyiz inşallah siz de iyisinizdir. Biz şey yaptık ya. Mercimek köfte yaptık. Mercimek köftesi yaptık. Umut da kavurma yaptı. Et kavurması. Mein Fleisch. Kavurması da güzel oldu werê bi Xwedê. Ne xweş bû bi Xwedê. Ayşe ser çava. So zart. Yanî keliya. Ji xwe yê kelê piçik bi û hûrik hûr kir. Eine Sache fehlt. Pîde. Erê bi Xwedê xebat dilê xwe nahêlê bi Xwedê tê bîra wî. Min nedihate aqlê min bi Xwedê pîde. Ya weil ich Ew te te gotiba min zî bi rê de yekî ênim ji te re bi Xwedê ji firnê. Ya li vê dê firna nên heye li cem me. Çiqa nanê a xweş e ya bi Xwedê em ji xwe re got serê pêlekekê em bêriyê dikin. Normal em nan çê jî dikin ema Ew pîdek, pîdekekî wiha heye bi rastî pîde nagihine hingî xweş e. Ne ji wayê yuva ne yê wilo girover e. Wilo dirêjo dirêjo ne û hemû kuncî ne û wilo tenik e çiqa xweş e û miho jê têr nabî. Hûn karin carê tê bîra min li welêt umot dîha bin miwe bi rot wilo digo nanê ber tenûrê yê germ wilo dixwarin. Digo çiqa xweş e. Bêjî geh doch schnell holen Umut. Nee, ich hab keine Na Lust. walla bila neçê boş ver. Na na bila neçê. Ev qanana Xwedê. Ya. Man braucht, man muss nicht immer. Nêzîk e walla heva di rex me de ya me yine de bila neçê yanî. Jetzt turşu in mein. Ne turşu, tirşî. Turşu ist türkisch. Ha turşu. Turşu, turşi, Turşu. mema ne farkı ya? Erê turşu Tirkiye rast. Domates, bacan. Turşu Türkçedir û tirşî Kürtçedir. Kürtçe Türkçe birbirine benziyor Umut. Yani. Yani. Ya. Ya heftiya werê çarşembê îşelam derekê ne. Ez û derekê ne. Ez û ez Rolf çilo nenin bikim ya. Profesor Doktor Heinrich Rolf Heinrich. Navê çelvê dê keşakekî ser xwe re ya. Ez wî em ê li wê dê navê çi ya Weihnachtsgeschichte em ê em ê lêzin kin li wê dê. Ez jî gotiye min tu jî tu jî bixwêne û em ê li wê dê ez ê di helbestê xwe bi almanî li wê dê xwênim. Îşallah ez şaş nebim. Yanî gelek însan têne wê dê ji ber ku wê êne wê dê û heta qezete jî wê ê wê dê îşallah. Em îşallah şaş nebim li wê dê û Goyanî Xwedê bêherê em ê xine qemera de jî û nê bînin jî yanî. Îşallah Umut wenn wenn ich nicht navê çi ye wenn ich nicht aufgeregt werde. Normal te ez gelek cara çûme tiştê wilo yanî normal ez tişk nabim zêde ema dîse jî Nein Memo ist meine Bruder. Canım çok çoktan beri inan hatırlamıyorum. Ben 93'ten beri Almanya'dayım. Yani hesapla matematikmen ne kadar oluyor 31 mi 32 mi bilmiyorum. Yani çocuklarım hepsi Almanya'da doğmuş. Ev sih û du sal im Almanyana û bi Xwedê navê çi ya Zarokê me hemû li vir çêbûne. Yanî em zû ve li vir in. Me emrek li vê dê biward û înan kî hîç nexweş e Almanya û yanî em ez bi xwe hijê nakim ema tiştek jî heye hene ku nêbê madem tu hijê nakê tu li wir çi dikî. Zanim min hisawe kir hûn wilo dibêjin. Ema belê ya nanê min hol ku bê zarokê me li va da çêbûne artiq emrek me li vê dê biward. Me yanî tiştin hene jî min ho ji mecbûrî yanî ema înan naxwe wekî dî hîç Almanya ne li gora serê min e. Yanî ema elhemdila ku der ji miho re nanê miho li ku bê gerek miho êdî ji xwe re xweşikî û tişkî dilê xwe pê xweşikî ew e yanî. Çi çi dibêje çi? Dibêjî ez li mêzîn bûme çi min fêhm nekir wela ka noxmal yaska min fêhm nekir bi xwedê. Yanî weke min gotî em zû velvirin ema înanên îşê me li va da xirab bû me gelek li vê dê rezî ez tenê weke got sankî zanê ez xwe çilo li Elmanya hesêb dikim. Weke got tenê nûv 15 sal ez li Elmanya me. 15 nînin. 15 Hanî bê çikin nîn yanî nîn yanî nika niha ji we re hemû bi ber qemera bêjim yanî kîtabeke ha heqa ji heyata me derdikevê erê bi Xwedê dibêje çi? Dibêje ben di Almanya da büyüdüm ama hiç sevmiyorum dibêje. Dibêje ya li Almanya mezin bûme ama ez hiç hij Almanya nakim dibêje. Erê wela Almanya psîkolojîk men Insana xira dike yanî Almanya erê bi Xwedê. Naxwe insanek gerek gerek ji weke hesin yanî ser piya bê heta ku li vê dê karibê dayanmîş ke yanî çekî bi rastî jî ji psîkolojîk men li vê dê nexweş e. Naxwe wekî dî elhemdila kesek li vê dê feqîr nîne kesek şîva xwe naheyrê elhemdila kesek ne bi xêra kesekî ya. Ema psîkolojîk men nexweş e. Yanî. Anne, Ha? warum ziehst du nicht wieder in Urlaub? Çi? Warum ziehst du nicht nach Urlaub? Wala ji bî aqlî. Kam her tê êb me re. Zêlên çûma ez nayim. Dibêje Almanya ist unsere qismet. Qisme erê ya qismet bû demekî nanê me hatibû virkî me hatin. Qey Xwedê wilo his kiribû. Guck mal, Anne, Yani. ja, die. Alle die Geld haben, gehen weg und alle die kein Geld haben, kommen hier. Erê piçekî bi Xwedê alişvêrîş e, erê bi Xwedê wilo ye, erê ticaret e piçekî. Yanî weke min gotî yanî wilo çêbû qismet û nesîb me min hûn nizanî qismet û nesîb çilo ye. Tê kê kê bi Qismet û nesîb min ho nizanî çilo çilo ye û çawa ye wê li ku ê pêşiya min ho berê min ho yê kevê ku de min ho nizanî yanî. Erê wella. Ma nam jî ne ji kêfa xwe ji welatê xwe hatine vê dê. Tiştin hene ya em ho gerek hemû tiştî jî wilo Kay kê behec ê kê. Omo zeig mal dein Essen bitte. Ich zeig mein Essen Ku me gleich. me me Ist noch nicht fertig. me me navê çi ya beluh çêkir. Beluh mercimek köftesini yaptık. Linsenköfte. Linsenfrikadellen. Aynen. Wow. Mut ez dixwazim tu li fotokî min bigirî hal wê deha. Ez çilo Me tu fêhm nakî. Fotrafê telefonê bigire lo ha halo him. Zexme Instagram. Êdî? Wilo ba? Ma Ay destê min qurimî zû. Tamam. Mama eins quer. Ay bîhna min çika. Ha bila yek wilo jî çêke. Ha dûz. Ha ha dûz jî bigire. Dûz jî. Tamam ez ji wara şiyim. Tamam danke schön. Vielen Dank. Tamam. Ew ê bixwêne û ji te re yekî ka bi tehmê bê ma tê ecibênê. Ewa dumûz zîtxonê û ha dîzê drüber machen. Ez lêkim ji te re. Ka hêda. So warte. Guck mal, ich mach dir so. Guck mal. Dosêkeke te û ez ji te re tişk ava hinara lêkim. So, hier. So. Äh, ja, das ist auch meine Sohn. Hm? Dibê ma û kiya? Meine Sohn, kannst du Deutsch reden? Ich kann Deutsch reden, ja. Kannst du Deutsch reden? Nein. Ya vî kurkê min birayê Umut wê rojê vîdyoke min e YouTube çêkiribû ya kundir her ne serê lê meyzênin me tirşika kundir çêkiribû hemû pirsîbû gotibû ew ê pişt ew ê qemeraman kî ya û birayê Umut a Bruda Umut Bruda nê Yak basa ya. Ka lîmonê jî lêkim ji te re. Ka lêke? Tamam. Tamam. Aber mit Blätter ist lecker. Mit Salatblätter. Xweş e? Okey. Dibêje zît fantaz erê bi xwe dêya beloa me bi rastî xweş çêbû. Hewnî dibînin yê nebê Rebbê min bidê wa jî. Bê amîn. Erê wela ê nebê Xwedê Teala bidê wa jî û Xwedê Teala ji her kesî re lev bênê. Erê wela çi însanê qenc bê, çi însanê ku eşqa Xwedê û tirsa Xwedê dilê wa de bê Rebbê min xêr û xweşiyê bênê pêşiya wa, kul û derda nedê wa. Amîn. Û vê roja êvara înê em ji xwe re diana jî bikin. Ema înanên kî hingî dilê min paqije ye şer. Çiqa dilê min çiqa paqije ya wilo di heyata xwe de min gelek cara wilo mûcîze dîtina. Ber ku dilê min paqije çi nuqutê dilê min wilo çêdibî. Ne ku ez wesfê xwe didim bi navê Xwedê ne ji ber tiştekî. Ya kommen Sie zu essen. Hey Xwedê. Tamam em ê vê ce girên ya wextê şîva me ya. Ka Çi? Bijî warum Warum kann die Kommentare der anderen uns User nicht sehen? Doch wir können die alle sehen. Doch ez wa lê zin dikim normaz de ama dibêje bêje bêje tu yeke demekî neyse ez nabêjim egal. Ya Rabbî. Înanên me zinê niha me min niha çi got çiqa insan ne ne baş hene ya. An alle Menschen, die irgendwas Negatives in diesem Stream schreiben, alles was ihr quasi in dieser Kommentarleiste lässt, so sieht es in euren Inneren aus. Also wenn ihr irgendwelche fremden Leute beleidigt, dann beleidigt ihr euch nur selbst. Genau. Nichts anderes. Ihr projiziert die Wörter, die in euch stecken, lässt sie aus eurem Mund raus und lässt die an irgendwelchen Fremden aus. Das macht gar keinen Sinn. Das zeigt nur, wie schwarz eure Seele eigentlich ist. Genau. Wallah zêla wa şvarsa bi rastî jî. Înanin ya înanin û nê hemû mirin. Mirin heye, mirin, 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 mirin. Mirin heye ya insana pîs nekin ya. Înanin û insanê ne baş in, insanê ne baş va insanê qenc va tişta nabêjî. Belkî niha carna dibêjin Yaşar dibêjin ji xweliya dikevin welî, ji weliya dikevin xwelî. Tu fêhm dikê tu ev tê çi manî? Dibêjin yanî însanên hene xwelî ne ama zarokê wa hinek ji wa çê dibin weke weliya ne hingî qenc in. Ema hinek welî ne yanî çiqa qenc in ama hinek ji wa çê dibin weke xweliyê ne. Ji ber wilo belkî dê û bavê wa hineke qenc in jî ama mey dikin gom ho Dê û bavê xwe jî bi xwe re diherimênin yê wilo. Te fêhm kir ez çi fişt bêjim? Tu bawer dikî îda diya û bavê we jî wilo ye? Ha, ne ne ku ez bawer dikim. Yanî nîvê va tişta çi ji diya we û bavê wa re ji ber ku hanî ew diya we û bavê wa ne ya. Erê. Mesele weke min gotî ya ne hewceyî wilo li dê û bavê xwe re jî bi xwe re diherimênin ya. Yanî ji ber wilo komentarê însanê hijme nekê bila nekevê qenalê me de. Demekî win meraqcî nekî win dikevine qenalê me de win va tişta dibêjin. Kurd nagihine ti dere heta nebine yek. Înan kî ji kurda pê ve kesek kurda pîs nake. Kurd hemû hemû kurda pîs dikin. Yemînê derim. Quran hê yekî tirk tiştekî pîs negot ji me re yas nekiriye. Hê yekî alman tiştekî pîs ji me re yas nekiriye. Kurd dijminê kurda ye. Kurd dijminê Kurda ye. Kurd hij hevdû nakin, naxwazin sa Kurd pê Kurd Kurd pêş kevê. Ji ber wilo yanî em ev in qardeşim. Yê hij me kir wê li me meyzênê, yê hij me nekir her ji xwe re ser qenaleke dî her hineke wekê li yê xwe me wekê yê xwe meyzêna. Xilas yanî ema me înanên dikin ku hot qeherê ya ne ji ber ez ne însaneke pîs im ema ku va tiştê halo pîs yas dikin çiqam hot qeherê ya yemînê derim ne ji ber tiştekî. Însanê hijme nekir çiqa qola ye me çiqa basît a ser qenala me bê çelp hera hera ji xwe re here ser qenaleke dî yanî. Ne insan hoca wilo ne. Ne wilo ye. Ne wilo ye ama vê internetê her insan telefon distê wî de ye her bila pîs bê yan baş bê ama telefon distê wî de ye û ku tiştek bibînê tiştekî wilo wî wilo dibêjin trigger yanî ku tiştek bibînê ew wilo zêlê xwe wilo Ez çilo bêjim te? Qeherî wilo çîk dibê arê. Tişt nabêjî arê. Wilo te tehmûl nakê arê. Aynen wilo. Ama ew insanê wilo fêm nakin. Ya. Ew boş e yanî ew tenê sixêfa ji xwe yanî xwe zêde. Dine xwe arê ji xwe re sixêfê wa çine ji wa re. Arê rast e ez fêm dikim tu çi dibêjî ya dê. Ama weke min got ya yek diqeherê gerek înanin kî ez ê bêjim. Însan hene dibêje xaltikê îşte bila bêjin serê xwe neêşê nayn divê em ho ciwabayê wilo bi dêwa nakê ber zanibin ber fêhm kin he înan kî na ber fêhm kin yanî ez mesela însaneke wilo me go ez hij qenal na nekim ez dibê çelp ji ser diçim çime yeke dî ji xwe re bayşpîl çiqa meyzine qola ye wilo bay got. Gelek spas Lîna ser çava û ser sera Lîna ich küsse deine Auge gelekî spas. Ez dixwazim tu wa lêzin kêlo. Reg dich nicht auf, Tante, es gibt immer solche Menschen. Ja, das stimmt auf jeden Fall. Genau. Ya ema me ev ferq kiriye di sosyal medya de, hani bi tirkî dibêjin sosyal medya, yanî halo ev înternet. Min fêhm kiriye, min nû fêhm kiriye heta hingî min nizanîbû ku wilo kurd hiş kurda nakin. Înan min nizanîbû. Kurdê Iraq hena, Kurdê Sûriyê hena, Kurdê Tirkiyê hena, Erê. Yezîdî hena. Va hena. Misilman hene, erê yanî heme hene ema em hij her kesî dikin. Em hij her kesî dikin. Sanê însan bê û qenc bê welew dînê wa çi bê elaqê min ji dînê wa nîne dînê wa yê wa ye ji wa re ye. Em hij her însanî dikin ku însan bin qenc bin em ayrımcılıkê naxine nav însana ya ez bi Elmana re mezin bûme. Bi navê Xwedê ez di nav Elmana de mezin bûme. Ku hinek ji dêlan ba du lefz kurmancî nizanîbûn biştexilin. Nizanîbûn eslê wa ku der e. Ez nav wa de mezin bûme, panerokê ne ew bi min ştexilîne ne ez bi wa ştexilîme. Ne ev bi dînê wa ne ew bi dînê me. Ji min re însanetî ya wa lazim e û ya wa jî însanetiya wa ji min lazim e. Tiştekî dî nîne. Eme tenê kurd kurda pîs dikin xilas. Yanî ji ber wilo kurd negihane ti dera tiştekî wa çênebû. Me yek nafikirê li vê na Sibhanallah. Ez zarok im. Însanek nafikirê nabê em çima kurd mane li piş her kesî. Bayşpîl. Îşte nafikirin kurd ji hiş kurda nakin hemî jev re neqencin heta negihane ti dera. Yanî ji ber wilo înanê kesek weke mîleyçî nîne. Ez gelekî mey min pêşî vîdeoyê xwe ser kurdî çêkirin. Min got ji ber ku ez kurd im û û û ez eslê xwe winda nakim ez ê ser zimanê diya xwe vîdeoyê xwe çêkim. Ema ez dimeyzênim carna Tenê kurd kurda pîs dikin. Ez jî diqeherim ez dibê yanî çima? Mesela em ne tiştekî pîs dikin, em xwarinê çê dikin, em şanî we didin, em ji xwe re diştexilin, em kurmancî tişta dibêjin, em helbesta dixwînin, em mesela mesela ji we re dibêjin. Me tiştekî pîs nekiriye kî ku hûn tiştê pîs ji me re yaz dikin. Beispiel. Yanî te vê ca serê we neêşênim û heydê bimêne di xêr û xweşiyê de em ê girin vê ca û Tamam. No no tam çêbûye birinca te super e. Bin ve girt. No no bin ve bin ve negirtiye tam xwedê çêbûye heyat çêbû. Bêjî die wollen mein Essen noch sehen. Ha tamam ha şanî wa do em ê girin vê ca heydê em ê xwarina xwe deynin. Tamam okey. Ez vir girim. Ya. Tamam hey dê ez bêjim wa bi xatirê we. Ez dixwazim ema tu vî fotrafî deynî ser qepaqa tişka me. Wa ez dixwazim tu vî ha halo deynî ser tişka me û hey dê bimêne di xêr û xweşiyê da rehme li dê û bavê we tev da çi însanê li me meyza saeta te xweş re bî û gelek gelek sipas. Û heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin şeva we bimênê xweş qisûra min nemeyzênin qisûreke me çê bûbê efû bikin Rebî em ber qemerane cana tu bikê û nekê miho tu şehetê cana miho yanî xitane miho jî çê dibin em ne ji qest û lo dikin yanî cana miho bê hemdî xwe jî tişt nadikê miho nizanê cana wê kêlîkê bêmirê nebin û de heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin û heydê bi xatirê we û Xwedê bi we re bin. Pêşî vê bigire.